سۆقراتێس کییە؟ تناو ڕامانوەرێ دنیای دێ هەری پێشکەتیە لێ تو جاری گوتنەکە تەنێژی نەنویساندیە. تشتێک گوام لەسەر سۆقراتێس زانن فکر و گوتنین کەسێ دینە. وەکە گوت تێزانین ji غەینی تایبەتیێنی وی گوت دناو دیالۆگên Platon re derbas dibin em dizanin ew zilamekî bêmirêz, kin, qelew, bêkar û kirha. Nexwe diyêkarekiye, loma nikare dijna xwe û zarokê xwe mêzenê. Nakeve nav siyaseta Atînayê, vî tiştî ji xwe re naxe xem û hinekî asosyal e. Wekî dîtê gotin got Sokrates qet newestiye. Karî bû şêvekê bi temamî bê xew derbas bike û bi ta Iraqê serxweş nebû. Lê ev hemû xewnin. Gorî Platon, Sokrates kesekî derexwezayî ye. Karê wî tenê pirsê ehlaqî ne. Hemû tiştî bi gotina parêzgeha derpî dest pê kir. Gorî vê parêzgehê tu kes bi qasî Sokrates nezanebû. Li ser vê gotinê